Thomas was his name. As a boy, he always knew a sailor he would be, so he studied the law of the sea. Captain of his crew, a brave and vicious man, determined to explore, he discovered a new land. Ez fêm dikim. Baş e ku em destûrê bidin. Ji bo ku xizmetên xwe têxin bin ewlehiyê wê çi xwestekên wê yê şexsî ji me hebe? Ekselans, ez gelek vî pirsî fikirîm. Ji îro şûnda ez dixwazim bi navê Don Christopher Columbus wek amîralê okyanûsê bêm bîbîranîn û ev nav derbazê warîsê min bibe. Çi? Wekî din jî di seferên xwe di hemû ax û giravên ku hîna ling pê neketine cihê ku ez ê kifş bikim. Dixwazim wek waliyê giştî werim serê hemûyan û wek dawî ji ez dixwazim li wan ax û giravan ji hemû barên ku tên qezenc kirin û ji servetê parê bistînim. Hûn ya rastî bixwazin di her seferê de piştê ku maliyeta wê ji bikeve yê ku ji ber bimîne her çi be ez dehan yeka dixwazim. Senyor Columbus, bi we jî hûn gelekî daxwazger tevnagerin. Ekselans, heger bi serveta ku ez ê ji Hîndîstanê bînim û bi zêrên pir ku dibêjin li Çapangoyê hene bên qiyaskirin. Christopher Columbus. Malbata Kraliyeta Îspanyayê daxwaza we ya ku em destekê bidin sefera we ya ber bi Rojavayê de red kir. Hûn dikarin ji hizûra me vekişin? Helbet nabe. Yan na ew ê ber derî bi xeyalperestên ku ji bo li dinyayê bigerin û ji bo vêya gelek tiştan bixwazin tije bibe. Erê, lê niha derev ra, çasê heştemî jî qralekî maceraperest e. Lê Sant Angel ji xwe gava em seferên wî yên ku hewcedariya wan bi pereyan heye bigirin ber çav û li gorî rapora we şer xezîneya me helandiye. Sant Angel, Ez dixwazim ku vê seferê çêbibe. Him jî ez ewqas dixwazim ku ez ê mucevherên xwe hemûyan bifiroşim. Senyor Columbus, bisekinin! Ya! Ya! Çima divê ez vegerim? Ma têra min êş bi min neden kişandin. Rabe ji ser rêya min! Ez benî ji kerema xwe re guhdar bikin, Qralîçe Îzabella ji bo sefera we fînanse bike riyake dîtinê pereyên ku hewce dike heye, ew dîtin. Çi? Tu derewan dikî? Ez bi her tiştên pîroz son dixwim. Qral û qralîçe li ser navê Fransa ji bo ku hûn rêyeke di navbera Rojava û Rojhilat de bibînin dixwaze rîskeke bistînin. Senyor Columbus, avayê keştiyên ku hûn dixwazin. Spas dikim Majeste. Erê Senyor Columbus, ji bo vê kêliyê ev demekî dirêj e ku hûn sekinî bûn. Hêvîdar im ku hûn dilşad bûne. O, helbet! Di heyata xwe de tim min xwe dabû benda wê rojê Majeste. Gava ku tu babirkan vebikî ew ê duayên me bi te re bin. Tu gelek şan û şerefê bînî Îspanyayê. Gava ku ez vegerim ew ê servetên Hîndîstanê jî li cem min bin. Ew ê xezîneyê Îspanyayê tijî bibe û wê peyvîra pîroz dest pê bike li ser navê Xwedê fetihkirina Qudsê ya ji nû ve. Pir baş e. Fermana Majesteyan Qral û Qralîçeya Îspanyayê ye. Danezenî ji bo gelê Palos e, ji ber ku bajarê Palos e ji ber fermana qraliyetê rabûye. Ew ê wek ceza û ji Kaptan Kristof Kolomb re ji heb keştî muretebatan wê tedarik bikin û bi vana re ji bo revîtiyek dirêj erzakan ku hevce dikin jî û divê vana di nav deh rojan de bên amade kirin. Ma çi difikire? Difikire ku deryavanê Palosê her yek û xêvikek e. Dixwaze di rojava re here û bigihîje Hindistanê. Her kes dizane ku tu viya bikî tu yê di qeraxa dinya re rasterast bikevî dojehê. Pîr neke, ketina wê xwe jî 150 kîlometreyî dajo. Hawa li wira ye, hadê em jî herin. Te agahiya dawî bihîst, mehkûmên ku qebûl bikin bi Kolombus re derkevin rê, wê tev de ji girtîgehan bên berdan. Ya ku dibêjin binê beroşê dalêsin ev e ha, qey ti hêviya vî zilamî di derheqê deryavanan de tune ye. Êvar baş Senyor Penzon. Êvar baş. Hûn dikarin texmîn bikin ku ez çima li vê derê me. Pêdiviya me bi zilamekî heye ku bi Kolombos re Hindistanê babirkê weke. Min û birayê xwe biryar da ku em bi wê re herin. Tiştekî ku mirov jê bitirse tune ye. Martin Alonso û birayên wî ispat kirine ku ev pir bi qîmet in. Ji bo hersê keştiyan jî ji niha de miretebatên navên xwe dabûn nivîsandin. Ji bo Santa Mariayê 40 kes, ji bo Pinta 26 kes û 24 heb jî ji bo Nînayê bû. Amadekariyên me hema bibêje qediya bûn. Li ser navê Qral û Qralîçeya Îspanyayê ez Martin Alonso Pinzo dikim kaptanê Pintayê û Vincente Yaloz Pinzo jî di rêwîtiya ku em ê di hêla rojavayê re herin Hîndistanê dikim kaptanê Nînayê. Ez ê jî Santa Mariayê îdare bikim û ji bo şana Îspanyayê û şana Xwedê em ê babirkên xwe vekin. Diego, wexta ku em nû hatibûn wira tê bîra te. Ma ez ê çawa jî bîr bikim? Min nizanibû ku ez ê ewqasî birçî bibim. Êdî ev hemû hatin guhertin. Heft salên dirêj ajot, lê di dawiyê de xeyala min li rastiyê geriyan. Ji jiyana min îbretê bigre Diego. Bila cesaretê te hebe ku tu xeyal bikî. Û tu dinyayê biguherî, ez ê bîriya te bikim. Ez ê jî bîriya te kim. Xelatan sist bikin. Tamam e. Lengeran hildin. Lengeran hildin begno em derdikevin rê. Em diçin zarikno lengeran hildin. Ev çi bû? Hey! Ha! Vana agirê dojê hene. Ev îşaretek e, şeytan aleta xwe li seferê aniye. Netirsin Begno, ev etûna li Tenerîfê ye û ez nabêjim ku ev îşaretekî xerab e. Li dijî wê bi min ev îşaretekî baş e. Çiya ji me re dibêje ku hûn bi xêr hatin giravên Kanaryayê. Di her xwarinê de heman tişt goştê selamûra û biskivîtên kevn. Ez ji we re dibêjim ez êdî ji vana aciz bûm. Pir bi tam xuya dikin. Hadê werin em vana bigirin zarokno. Eger li vir çivîk hebin, divê bêjayî jî ne pir dûr be. Binêrin zarokno, delfîn! Ev çi ye? Ma tu bejayiyê dibînî? Hîmjiyeke mezin e. Min ê ji dewla delfînekê mezin giravek biçûk tercîh bikira. Tişta ku min di jiyana xwe de tim xeyal dikir rast bû. Hindik ma ku em bigihîjin Hîndistanê. Heştê Kevçerê 1492 di ser veqetina me ya ji girava Gomarayê ku me cara dawî li vir sekinîbû. 20 roj derbas bû û hîna jî di xuyangê de vejayiyê tu tişt tune ye. Nexşeya me di derheqê wê beşa okyanûsê de bi qasî hewayê vala ye. Kaptan, ev du nobet e ku hûn li guwerteyê ne. Çima hûn narin hebekî bêhna xwe nadin, bila hinekî din ji dewla we rê çavderiyê bikin. Yan na hûn ê nexweş bikevin ez benî. Ez xema te fehm dikim Sanchez. Erê ez hatim dawiya qeweta xwe êdî. Eger li van derina cihekî bêjayê hebe, ev teqez derkeve pêşiya me. Mecbûr e ku derkeve. Ez jî dixwazim ku yê ewil bibîne ez bim. Ev xeyal agir e ku ev demekî dirêj di hundirê me de dişewitî. Tu jî Sanchez, were binêre! Ew ji te re wek çi tê? Mij e yan dûman e? Wek dûmanê xuya dike, lê ew ji ku tê? Li gorî ku xuya dike ev dûman ji agirekî bilind dibe. Bi rastî jî dişibe agirekî. Dibe ku jî tiştekî mîna agirê îşaret hebe. Kaptan, gelo ev keştiyek din e? Derkeve jor, bêtir bi baldarî lê binêr. Dûman wenda bû, ez vêya fehm nakim. Dibe ku betlandinê kir ku ez xeyalan bibînim? Li min jî dît qeptan. Ji hêla direvşê û di derece vê de gava hîv ji nav evran derkeve hûn jî dikarin vê bibînin. Spas dikim Xwedayê min. Tu mafdar bûyî qeptan. Li cihê ku me agir lê dîtibûyê. Çiqasî jî li ev hat. Dîtina ewil ku we dît qaptan agirek çawa bû? Ev qenciya Xwedê bû, hemû miratebat. Em ê li vir lengerî biavêjin. Çawa ku roj derkeve em ê derkevin bêjahiyê. Ev qas xweşik e ku ez çavên xwe bawer nakim. Bihûşt. Şikir bi ji te re Xwedê min. Va yek tê vira binêrin. The sun and sky and his heart would be his guide, a man of valor and pride. The king and queen, their blessings he obtained to carry the flag of Spain. Through tempest and rain.